Kurdistanê jiyan her tim bi awayekî komînal, kolektif û civakî herîkiye. Bi hêza hest û fikrên hevparên civakî, bi ahengên rîtmik û muzîkal, kar û xebatên xwe yên rojane bi kêfxweşiya jiyanê kirine, wekî palehî, zibare, bêrîvanî, berxbirî, avakirina gundan, berhevkirina giya û pincar, dankutan û her wekî din. Dankutan kevneşopiyeke çandî ye. Dankutan di çanda Kurdan de roleke mezin dilîze û him ji hêla sosyolojîk him ji hêla hunerî ve ritüeleke balkêş e. Di nav Kurdan de dankutan piranî ji aliyê mîran ve tên kirin. Mirkut bînin viyarê viyarê zendû bendan ve malê ve malê. Lê jin jî cana vî karî dikin. Di dankutanê de piştî komkirina genim, gundî ji bo genim bikin dan. Savar, danhûrik û hûrik li hev dicivin. Ev kar û xebata kolektif li ser dangoh bi şêweyeke civakî tê kirin. Ji bo vî karê civakî sê peyvên sereke xwe didin der û bi ahengeke xweş, bedev, rîtmik û muzîkal tên ser ziman. Mirkut, dox û dangoh. Her wiha zend û bend, jîn û jiyan, ked û xweydan, dan û nan, hêmanên bingehîn ên vî karî ne. Mirkut amûreke ku ji darê hatiye çêkirin. Stûr, gulover û doxdirêj e. Doxa Mirkut darî ne. Ji bo kutana genim tê bikaranîn. Di çanda Kurdan de bi taybetî ji bo dankutanê ev amûr tê bikaranîn. Dangoh kevireke kort e û genim tê de tê kutan û tê herişandin. Di heman demê de li hinek herêmên Kurdistanê jê re conî û cin jî tê gotin. Bi piranî li gundan mêr û jin li derdora dangohê kom dibin. Li destên hemûyan de Mirkutek heye û bi awayeke dorveger Mirkut li dangohê dixin. Mirkut û dangoh genim di nava xwe de dihêrin. Her wiha genim bi vê çalakiya civakî re bi hêza Mirkut û bi berxwedana dangoh dibe dan, savar, danhûrik û hûrik. Her yek ji wan hevokeke dibêje. Ji gotinên strana Mirkut ahengek çê dibe û stranek wiha ava dibe. Gundî di pêvajoya vê xebatê de strana Mirkut davêjin berhev û reng û dengekî bê hempa didin xebatê. Ji bo vê yekê gelek kes bi kêfxweşî û mîna şahiyeke li vê xebata dankutanê temaşe dike û tev lê dibin. Lê li gor agahiyên heyî, stranên dankutanê li gorî herêmên Kurdistanê curbecûr in. A heyî û tê nasîn û ji aliyê gelek hunermend û koman ve hatiye gotin ev e. Ango, Mirkut e. Mirkut bînin vî alî, zend û bendan ve malî. Doxê bigirin û rakin, bila dangoh binalî. Mirkut bînin viyarê viyarê zendû bendan ve malê